Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM xelekek nû ji bernameya Pêvajoya Koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî û çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Hesîça çalakvan Zeredeşt Bedir wê ji Elmanya mêvanê me be. Dema te xweş be Zeredeşt, tu bi xêr hatiye bernameya me. Dem baş, êvar baş. Gelek spas ji bo we, ji bo mêvandariyê li programa we. Spas Zeredeşt. Destpêkê em bi kurtasî dixwazin tu hinekî behsa jiyana xwe li Sûriyê bike, li bajarê xwe. Belê ez Zerdeşt Bedir im, temenê min 25 salî ye, ez heşt salê min ez li Elmanya dijîm ji sala 2013 de. Ez bi temenê 17 salî hatime Elmanya, li Sûriyê ez diçûme mektebê li sefê 11 min xwend heta Sûriyê û jê pê ve em derketin ser koçberiyê. Em çûne Kurdistana Iraqê, em salekê man û jê pê ve em hatine Elmanya sala 2013. Belê, berî ku em herin Başûr û Elmanya dixwazim tu bêtir behsa jiyana xwe bike li Sûriyê, bîranînên te, hevalên te, behsa xwendina xwe bike. Digiya bû sefê 11. Belê. Xwedê de destpêkê de baş bû yanî weke hemû wek hemû qîz û xortên me li welat em diçûne mekteba xwe em me dixwend. Rewş piçkî nexweş bû vê dawiya han em diva bû em derkevin ji welat ew xwe piçkî gelkî zehmet bû ke dûrî hevaltî hevala keve dûrî mala xwe keve dûrî welatê xwe keve. Belê. We we heyamek li Başûrê Kurdistanê qedandiye, em behsa vê qonaxê jî bikin. Ez em li we em li bajarê Silêmaniyê bûn. Silêmanî ez li wir bûm temenê min 17 salî bû. Rewş piçkî zehmet bû wê demê ji ber ku pir pir şansê me ro tune bûn ke em xwendinekê bikin ke em tiştekî bikin xwe pêş xînin xwendina xwe berdewam bikin lê Ji ber vê yekê divabû em me kar kiriba yanî bi temenekî biçûk kar ne pir zehmet bûn pirsgirîng pir bûn. Erê wa jiyan ne gelkî asan bû li vê de lê derbas bû ew jî ew jî dibe wek tecrübekê di jiyana me re de. Belê, tu bi temenekî biçûk ya Almanya çûna Almanya ji te re jiyanek nû bû. Ez dixwazim tu behsa destpêka xwe bike li Almanya tu çawa tevlî wê civakê bû Te çawa kir? Çi zehmetî hatin pêşiya te Zeredeşt? Destpêkê wexta em gihan Almanya. Tu bi tena xwe bû? 17 salî bûm. Çawa? Tu bi tena xwe bû yan hûn malbatî hûn çûn Almanya? Ez û ez û malbatê hûn bavê min hûn dayika min bû birayê min bûn. Em gihan Almanya tevde. Ez biçûk bûm pirsgiring pir bûn destpêkê problem pir bûn. A herî giring li vî welatî ziman e. Zehmetî min dîtin destpêke de ziman ziman li tune be li vî welatî nikare berdewam bike jiyana xwe li vir. Belê. Ew divê ziman pir baş zanibe heta pêş keve têkeve nav mektebê de hevalna çêke têkeve nav milet de têkeve nav xelkê û mentalîteta wan wek dibê fêm bike. Min xwend min salekê sax min korsin gelkî qurs li ser hev min xwendin heta wek dibê C1 ev ya herî dawî ye ya zimanê Elmanî li Elmanya. Belê. Ku karibin pê kesê tê van dera ne Elman be bixwaze her zanîngehê divê ew merheleyê C1 xelas kir korsê ziman ev ê merheleyê herî bilind in min ew xelas kir. Ez ketime ez çûme mektebê îca min divabû min çar sal vegerînim ji dawî de li Sûriyê heta sefê 11 xwendibû. Divabû ez vegerim min ji sefê deha de sala destpêkê wek saleke test bû ji min re kirin û salek din jî min deh kir. Dîsan jî min 11 kir û min 12 jî kir heta ku min bekalorya Almanî min vir xelas kir. Çar sal ez çûme mektebê jî li vî welatî. Belê. Ji bo çi te beşê Hînbûnê te'lîm te hilbijart. Gelek xelkê me berê xwe didin Almanya, berê xwe didin xwendina pijîşkî ya mafnasî. Ji ber çi te ev beş hilbijart? Rast e. Kesek tune ji nav miletê me ez kesekî nas nakim niha dest dest vê xwendinê kirine ev xwendina ez dixwînim û bibin mamoste di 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 zimanê îngilîzî de û zimanê û di hunerê de. Kesek tune ye û ev tişkî gelkî nû ye, gelkî nû ye ji miletê me re û kes nas nake û pir pir miletê me vî tiştî gelkî nas nakin û wek bê înformasyonê wan li ser tune ye. Ev tişkî gelkî baş bê welatî karê mamosteyê li vir gelkî baş e, gelkî pêşketî ye. Nî yanî wek dibêje tişkî gelkî nû ye ji miletê me re yanî min got. Daxwaza te bû Zeredeşt? Belê. Zeredeşt dengê te qut bûye. Navberekê em bistînin û vegerin. Belê Zeredeşt deng ji cem te qut bû, te behsa xwendina xwe dikir û mebesta te ji vê xwendinê. Belê. Weke min got yanî ev xwendina mamosteyê ji miletê me re ji xort û guzê me tiştî gelkî nû ye li vî welatî. Min got ez ê bibim yekî ji wan kesan ji ber ku dive divê du tiştan li vir bixwîne heta ku tu mamosteyê bikî li vênder yanî zimanê îngilîzî û hunerê ez dikim. Her du ev her du tiştanan kêfa min gelkî ji wan re tê û ez zû di vî karî ez di nav jiyana zimana de me û koçberî û çûn û hatin û hevaltî ev tişkî gelkî xweş e ji ber vê yekê zimanê îngilîzî jî yek ji tiştên min bûn armanca min ez zimanekî bixwînim û di ber re jî ez hunerê bixwînim ber ber ku ez bi xwe hunerê dikim li malê prîvat ji ber wilo rast e. Belê pir baş e. Sedem çi bûn ku te berê xwe da karê xwebexş, karê tetewuî? Dixwazim tu behsa hinekî behsa vî karê xwe bike. Berî her tiştî armanca min mirovatî ye wekû wekû van kesan hemû yanî mirovatî tişkî gelkî giring e. Belê. Ji ber wilo karê tetewuî yanî karekî pir giring e di nav miletê me û ge ez nekim û ev ê din neke ew ê din neke kesek nake yanî tiştê ji min bê Kesekî ez bi tenê me heta tiştê ji min bê ez bikim ez ê wî destê min bê ez ê bikim. Ji ber vê yekê jî ez bi koçberî pir pir yanî tesîr vî tiştî kir li ser me û ev yanî tecrüba min di jiyanê de çawa tadel me hat wek kesekî biçûk wek wekû kesekî ciwan ez ez xwendina min ji min çû ez dixwest ez pêş kevim û ez alî zarok û Zarok û xortên qîzê xelkê din bikim gi pêş kevin û bigihên armanca xwe. Belê, tu di warê alîkariya koçberan de kar dikî. Karê te çawa ye, bi çi rengî ye û li ku derê ye? Destpêkê de te wextî ez giham Almanya, wextî min kursê xwe yê ziman dikirin, baş bû ku ew bi xwe baş e got tu bidu bistîne vî zimanî bi xelkê re bidu bistîne. Ez ketime karê organîzasyona, karê munezemê evê alîkariya koçbera dikin. Me gelek alîkarî bi gelek malbatan re kir, me kaxizê wan pêk anîn, me aliyê wan kir di van mekteba di nav Belê, koçberê Sûrî bûn Zeredeşt yan hemû koçber? Koçberê Sûrî bûn, gelekê wan Kurdê me bûn, Kurdê Cezîrê bûn, Kurdê Efrîn bûn, Kurdê Serêkaniyê bûn. Baş e. Li bajarê Borg, bajarê ku berê ez li wir bûm. Li wê derê ez her roj diçûm heft saetan min kar dikir li wir û bê tiştek weke dibêje wek karê tetewuî min aliyê milet dikir û her her jî min aliyê xwe û zimanê xwe dikir lê berî her jî min aliyê miletê xwe jî dikir. Belê karê te alîkariya koçberan di warê ziman de bû, warê wergerê de bû. E. Baş e. Erê di arê ziman de bû, arê wergerê de bû ber yanî nav rêve nav nav çitên hikûmî nav kaxizê wan min kar dikirin. Kesê ku dixwestin malbatê xwe bînin Elmanya, kesê ku bi tenê li vir bûn û zarokê wan û malbata wan li welat bûn dixwestin kaxizê xwe çitê xwe derbas bikin zarokê wan bigihên van dera. Me gelek aliyê malbata kir ku van tişta xelas kin di wergerê din gelkî min kar kir van Pir baş e, pir baş e Zeredeşt. Em ê bên li ser karê te ê taybet, çûna te li Tanzanya çawa çêbû ev çûna te? Dixwazim tu behs bike. Karê Tanzanya ne? Belê. Bi çi rengî bû? Belê. Belê. Ez wek min got yanî xwendina min zanîngehê li vir li zanîngeha Leipzig ez xwest bibim mamostê Zimanê Îngilîzî, belê. Û hunerê. Ez min nas kir, min munezeme min nas kir, organîzasyonek min nas kir li li vir li bi bi zanîngeha Friedensau ya diyologî kar dikin li li herêma Sachsen-Anhalt. Li wir organîzasyonek heye navê Supay Eferein vî karî dike ev 11 sal ev proyekt heye. Vê salê min got wan ez dixwazim bo re kar bikim vî karî de û ez dixwazim va ev miletana alîkariya pêşketinê de ez tişkî bikim li wir. Ez çûme bi wan re min piçkî zimanê îngilîzî Min mamostiya zimanê îngilîzî kir û gelek jî min mamostiya muzîkê min li wir kir, mamostiya hunerê piçik min kir. Lê a muzîkê a herî giring bû a gelkî ku ku ciyê xwe li wê de çêkir ber ku ew zarok nana zarokê ev qebaîlê Mesayê ev ê ev ê herî kevne li wa dera li dûrên gelek tişt her tişt dûrî wan e yanî Belê. heta heta xwendina wan ê mektebê ne wek wek ev ê din te nas kir ji ber vê yekê gote wan ez dixwazim ez jî alîkariya wan bikim vî awayî û ez dixwazim tişkî nû bi we re bikim em çûn Belê Zeredeşt berî ku tu behs bike ev rêxistina dihat hilbijartin yan her kesî qebûl dikin ku di vê rêxistinê de kar bike. Ne her kesî qebûl nakin wek min got yanî Belê ji ber ku zimanê te îngilîzî baş bû. Ne ne ji bo vê yekê jî ev jî ev hebû lê ev weke dibêje ev çendek in 10 15 kes in tektorên wek dibêje di alê pizîşkê de vîdeograf in hemû Ev ê karê tetewî ev ê wê dikin li wan de re bi organîzasyonê re kar dikin û alê zanîngehê de di karê sosyal de kar dikin û dibêjin karkerê sosyalê ne. Her kesî nabin ev şeş heyva berî wê me bi wan re dan stend û em ştexilîn van tişta de wê wilo be û gelek tiştên din hebûn yanî wek dibêje her tiştê mirov divê ji birîka xwe bide yanî kesek pera nade vî tiştî. Divabû em her tiştî ji birîka xwe bidin, her kesî ji cem xwe bikin heta ku em karibin wan di wî awayî kar bikin. Çend kes ji wan nas dikirin jî ev tişt ev tişte pir aliyê min kir ez têkevim nav vî tîmî de û wilo çêbû em ketine nav de û ez piçkî piçkî pirsgiring hebûn destpêkê de awayê vîza de û çûn û hatina de ji ber ku hin Ev tişte ji kesê ne Ewropî re piçkî zehmet e heta ku tu bigihê welatekî ewqas dûr tu vîza wî welatî bistînî jî. Belê ev gundê Efrîqî çi zehmetî hatin pêşiya Zeredeşt? Berî her tiştî destpêkê de dan û stendin piçkî zehmet bû ku ziman li wir zimanê Swahîlî heye û zimanê didwa Îngilîzî ye lê ew Îngilîziya li wir piçkî zehmet e ku dikaribe bidû bistîne bi wan re. Me baş hev fêm nedikir destpêkê lê divê werger me re hebana hevkî aliyê me dikirin vî awayî de lê piştî heftiyekê yanî me ji hevdû fêm kir û me me bê werger me kar dikir û û çêbû yanî me wek dibê ço komûnîkasyon pişkî zehmet bû destpêkê de û bi rastî jî zarok zarok pir pir fedî dikirim zarok pir yanî ew wek dibêje tirs tirs cem zaroka hebû kesekî ji welatekî dûr nû tê vî nav cem me dixwaze muzîkê re me dixwaze zimanê îngilîzî re me dixwaze van tişta alîkariya me bike lê. Birvêkê tişkî nû bû ji wan zarokan re jî destpêkê de ew bes piştî heftiyekî lê piştî heftiyekî her tişt baş bû û hat derbaskirin. Belê, ez dixwazim tu behsa wan zaroka bike, çawa nêzîkî te bûn, çawa hînî te bûn yan tu jî çawa te wana nêzîkî xwe kir, bi çi? Te wana fêrî çi kir? Wek me got destpêkê pir zehmet bû mesela ziman, awayê ziman de bes lê di piştî hefteyekê baş bû me hevdû nas dikir em bûne heval ez û zarok zarok bûn heval di wextê ne enî ne di wextê mamosteyê di wextê ji derve jî me xwe em dikeniyan bi hev re em diştexilîn me piçkî awayê sport ew bi hev dikir me piçkî Tiştine din me stran bi hev re digotin, me me xwarin bi hev re dixwar. Ev tişte pir nebû ji wan re ku cara yekemîn di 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 wê mektebê de ku muzîk tê bi kar anîn. Li wê derê muzîk nebû. Cara her yekemîn me înstrument bi xwe re birin, gîtar bi xwe re birin û me li wir Pêş zaroka kir û piştî du roja dest pê kirin jî muzîk lê xistin û fêrî van tişta bûn ji ber ku kêfan gilkî ji vî tiştî re hat ev tişkî gilkî nû bû ji wan re. Belê. Ji ber vî tiştî jî enî tişkî baş di ortam wan zaroka çêbû wek hevaltiyek nav navbera me çêbû. Baş e. Tu çiqasî mayî li wî gundî? Ez 14 rojan li wî gundî mam. Baş e. Hûn dîsa carekê din diçin Tenzanya? Ez em ê herin ev proje ev project ji 11 sala ye her sal diçin wir ev ev tîma ye salkê carkê salê car du cara dirin carna jî lê ez ê berdewam bikim ez ê herim her sal bi wan re heta ji karibim ez alîkariya wan bikim li wî gundî ez ê ez ê jî herim û wê cara bê ez dibêjim dîsa wê di havînê de be wê heyva heşta wan de radibe sala Belê. bê. Gelo tu yekemîn Kurd ku vî erkî bi dest dixe? Çawa? Tu yekemîn Kurd bû ku vî erkî bi dest dixe û dire gundekî Efrîqî? Rast rast. Ez jî ez nizan ez geriyam min xwest ez bixwînim em piçkî min pirsî kes min nebîstibû heta niha kesekî Kurd ku çûye welatên Efrîqya li Tenzanya karne vî awayî dikin. Xwedê ez gelî kêfxweş bûm ku ez nas bikim kesine Kurd in hebim em karin bi hev re kar bikin. Em di van projekta de bi hev re kar bikin wê gelkî baş be lê ez kesekî nas nakim heta niha min nedîtiye. Belê, berê ku em herin nav berekê Zeredeşt, ev tecriba ha, ev serpêhatiya ha 40 jiyana Zeredeşt zêde kir. Ev tişt tecrübe gelkî baş bû, gelkî xweş bû ji min re tişkî nû min nas kir di jiyanê de, di berî her tiştî di mirovatiyê de ku tu dizani bi tişkî di awayê mirovatiyê dike, tu dirib destê xwe tu wî tiştî dike û tu zani Te giya armanca xwe di van projekta de. Ez ez dixwazim vî tiştî ez vê xeberetê bistînim ke ez karibim sibe welatê me ji nû ve ava bibin, welatê me alîkarî lazim bibe, em vegerin welatê xwe û zarokê welatê xwe pêşxînin û em alîkariya welatên zarokê xwe bikin berî her tiştî. Baş e, navberek kurt em vegerin pirsê xwe. Baş e. Careke din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî mêvanê xeleka me çalakvan Zeredeşt Bedir ji Elmanya me re ye. Careke din tu bi xêr hatiye Zeredeşt. Spas. Wego me şopandî Zeredeşt ku hûn hêwayetin we din henin di warê saz û muzîkê de. Ez dixwazim tu behsa vî karê xwe bike. Amûrê ku hûn pê kar tînin. Ez Belê. Ez li tembûrê dixim, pisqê dixim, ûd, tiştine aletê enstrûmentê we teyê weke dibêjin tiştê bi têl bin. Piçkî ez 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 ne wilo profesyonel im, ez ez ev hobî ye ji min re lê Berre ez ji xwe re karê muzîkê dikim pişkî duyî awayî de aktîv im. Destpêka ez hatim Elmanya gelek çalakvanî hebûn, çalakvaniyê huneriyê hebûn. Me bi wan re kar kir di awayê peraberiyê de, di awayê organîzasyona de. Lê min dest pê kir ez koma çêkim. Min komek xwe çêkir di navbera sala 2015 û 2017 ez dibêjim li bajarê Magdeburg em du kes bûn. Du kurd bûn Çeleng Baravî silavê min jê re heval kî me hunermend e. Li gîtarê dixwe dengbêj ji serê kaniyê ye ew jî li vir Almanya ye. Me dest pê kir yek konsertek du konsert bi hev re me çêkirin me xwest em tişkî nû pêşkêş bikin. Muzîka kurdî bi awayekî nû bi awayekî piçkî modern piçkî rock di nav de bi piçkî tişkî tişkî rojavayî di nav de bi. Me du hevalên Elman me nas kirin muzîkjenê Elman bûn. Me koma xwe çêkir navê koma me Rêga bû em du kes Elman bûn em du kes Kurd bûn û ew herêma bajarê Magdeburg û li hewerdorê konsertên me pir hebûn em baş aktîv bûn wê demê de lê mixabin ji hev hat qetandin ev koma me ji ber her kesek ku çû karê xwe kir û min jî min çûn xwendina xwe mektebê em berdewam kir û ji hatime zanîngehê ev tişta hebû ku hêj em nikarin vê koma xwe em berdewam bikin. Belê. Heta aniha we çi xelat wergirtiye û çi warî de ye? Di alekî di komeke din de bû ez em xelata xwe wergirt wek dibin Integrationspreis wek yan yan xelata îndîmacê li herêma Sachsen-Anhalt. Ew komeke din bû me me muzîka şanogeriyê me dikir piçkî pir klasîk bû ew muzîka yan me bi înstrumenta bizqê me bi wan re kar dikir. Ez yek ji nav wan bûm di wê komê de. Û weke koma me koma rêga me me gelek çalakvaniyên huneriyê vê ji bo xelatkirina penaberên serkeftî me me jî me par me pir kar di wan awayî dikir me muzîk gelek çalakvaniyan di vî awayî de me pêşkêş kir û erê wan. Yek jê wek wek min ji te re got ew Integrationspreis wek bên yan caiza Îndîmac yanî xelata Îndîmacê me Sachsen-Anhalt stand û ez jî di nav wê grûpê de bûm. Baş e. Zeredeşt hûn aniha hûn gelek kara dikin di di warê karê xwe bexş de, tetewuî de, karê hunerî de û xwendina te ya zanîngehê. Gelo tu li welat bûna te ev qas kar bikirana? Erê min ê kiriba, derfet heba min ê kiriba yanî berî her tiştê ew pir xweş be ke ku dikaribe vî karê li welatê xwe bike, li welatê xwe bi zimanê xwe bike, di alîkariya miletê xwe di vî awayî bike, di miletê xwe pê pêş xîne, di tiştê ji welatê xwe re bike, tiştê ji xwe re dike, ji welatê xwe jî dike di vî awayî di welatê xwe bike. Lê di mixabin derfet tune ye. Derfet nebû jî û heta niha hîn tune ye û heta ji min were ez karibim derfet çêbe ez ê vî karî bikim di welatê xwe de. Huner pir giring e ji me re û ji Kurda re jî huner tiştek tiştek di nav xwîna Kurda de ye û Kurd û huner du tişt ê ji ku ji hevdu nayên qetandin û gelkî baş ba ku ez vî karî ez li welatê xwe min kirim. Belê tu tu kîjan beşê xwendinê hûn ê hilbijartana li welat? Li welat min ê min ê beşê min beşê huneriyê di min ê kar kiriba min ê beşê Huneriyê di û alî awayê muzîkê dixwest ez xwe pêş bixînim û ez pêş kevim û ez li wir miletê xwe û hevalên xwe û qîz û xortan pêş xînim. Baş e. Ji bo demên bê çi projeyên te hene gelo tu dixwazi karekî bi rengekî din tevlî jiyana xwe bikî? Ez niha ez ez dixwazim projetek projeyekî nih li vir li bajarê Leipzigê dest pê bikim. Ji ber rewşa korona û ew tiştanan piçkî zehmet bû her du salên çûn ku di awayê hunerê di alê awayê muzîkê de me piçkî xwe pêş xîn û piçkî aktîv bibin. Lê ez niha ez digerim ez dixwazim komeke nê çêkim, komeke muzîkê nê li bajarê Leipzig çêkim wek wek koma min î yekemîn li bajarê Magdeburg ku ez kurdî û û rojavayî li tev hev bikim kes ne elman mer kar bikim kes ne internasyonal kes ne ereb kes ne din gi netewiyê din bi hev re em kar bikin ne bes zimanek ne bes kulturek lê gelek kultura nav hev nav hev de tişkî nû pêşkêş xîn û zimanê kurdî bi û muzîka kurdî bi rengekî nû pêşkêş bikin. Belê, hûn dikarin çi pêşkeşî Rojava bikin bi taybet zarokên Rojava? Pirsa te dikar carek min pirsa xwe bêje? Belê, gelo hûn dikarin çi pêşkeşî Rojavayê Kurdistanê bikin û bi taybet zarokên Rojava? Bi taybet zarokên Rojava weke min got yanî gi projektekî muzîkê, projektê hunerî ki çêbibin, gi derfet hebe gi mero were welat û van projektan li wan li welat bi zarokên welat re bikin û ku di awayê muzîkê û hunerê de xwe pêş bixînin û em karibin tişt tiştê em em li vir fêr bibin, em xwe re bibin li wir pêş zaroka kin ku pêş bikevin ev ê tişkî gilkî giring be. Belê, di bala te de heye vegera welat? Heye, heye bes lê pir zehmet e ji min re niha vê demê de ez vegerim welat. Ji gelek ar ne ji min re tenê ji gelek ar e mixabin. Wek xortekî ciwan û serkeftî hûn çi şîreta van xortê nû ku berê xwe dane koçberiyê? Şîreta min î her yekî mîn û ya herî giring ku xort û qîzên me evêk derdikevin welatên ji derve welatên xerîbî welatên Ewropa ku berî her tiştî fêrî zimanê zimanê wî welatî bin, xwe fêrî mentalîteta wî miletî bikin, xwe fêrî tiştine nû bikin ku çawa karibin jiyana xwe bi bi aştî berdewam bikin nav vî miletî. Miletekî nû, kulturekî nû ye. Lê ev tiştaya ziman jê lazim e, ev tiştaya gotiye îndîmaj jê lazim e, întegrasyon jê lazim e ku xwendina xwe bikin, xwendina xwe berdewam bikin. Ev tiştekî gelekî giring e. Mixabin gelek xort û xortên me hene, ciwan in gihane van welatan tiştek mezin di jiyana xwe de pêş nexistin, çûn kar nedin kirin ku di derfet heye jî karibin xwendina xwe berdewam bikin û bigihên armancên xwe êk xewn jê didîtin li welatê xwe û hatine vî welatî jî mixabin di nav vê derfetê di nav van derfetê pir ev tişta pêş nexistin û ez ev tişkî gelkî ne baş ez dixwazim ku xortên me û qîzên me pêş kevin xwendina xwe berdewam bikin û û weke dibêje armancê xwe bigihên armancê xwe êk dixwestin bigihêne gava ku zarok bûn. Belê. Em hatin dawiya xeleka xwe peyama Zeredeşt û gotinik dawî. Gelek spas ji bo mêvandariya we û ez spasiya we dikim ji bo vî programî. Gelek spas ji bo te jî ku îro tu bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te dixwazim û jiyanek xweş ji bo te. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe bê hêvînên we demek xweş mer derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim çalakvan Zeredeşt Bedir ku ji Almanya mêvanê me bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Lava û Şîrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.